Serokkomarê Tirkiyeyê derbarê rewşa Idlibê dibêje ku planên Tirkiyeyên taybet hene û ew ê wan planan li ser erdê bi cî bikin. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê pêngav û planên Tirkiyeyê nû di Idlibê de eşkere kirin. Li gorî ku Erdogan ragihandiye ew plan taybetin bê bersivdana êrişên rejîma Esed bo serbajarê Idlibê. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê ragihand ku 14 serbazên Tirkiyeyê di encama êrişên rejîma Esed bo ser Idlibê hatine kuştin. Eger pêwîst bike Tirkiye ve êrişên esmanî û bejayî li Idlibê encam bide. Erdogan tekez kir û got ku dive rejîma Esed berî serê vê mehê. Ji Idlibê vekişe, eger êriş ser serbazên Tirkiye dubare bibe, Tirkiye ve bitûnterîn şêwe bersivê bide. Her wiha Erdogan got ku Tirkiye rê nade balafirin şariyên rejîma Esed bi ser esmanê Idlibê bi azadane bifirin. Tirkiye êdî bêdeng nabe. Wezîrê Berevaniya Tirkiye beriya çend rojan gefa bi cîkirina du planên din li Idlibê kiribû. Ew plan êrişên balafirên leşkeriyên Tirkiye bo ser çekdarên rejîma Esed li xwe digire. Her wiha Xulosî Ekar wezîrê berevaniya Tirkiye ragihandibû eger rewşa Idlibê newê çareserkirin Tirkiye wê neçar bibe plana bî û plana cî li Idlibê bi cî bike. Li gorî ku Ekarê dabû zanîn her du planên bî û cî encamdana operasyonên leşkerî û êrişkirin bi balafirên leşkerî li xwe digire. Erê girêdayî bi rewşa Idlibê ve dohşandeke Rûsiyê li Enqara li gel eberpirsyarên Tirkiye derbarî dîtina çareserek dubare. Erê girêdayî bi rewşa Idlibê ve dohşandeke Rûsiyê li Enqara li gel eberpirsyarên Tirkiye derbarî dîtina çareseriyeke ji bo rewşa Idlibê civiya, weke Tirkiye ragihandiye her du alî neghişt neturekeftinekê.